Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke di tefsîra Sûrê Murselat de îro em ê ji we re ji ayeta 46 a heta ayeta dawî yanî heta ayeta 50 em ê tefsîr bikin. Estaizu billah. Kulu ve temette'u qalilan innekum mucrimun. ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. Gelî bêbaweran di dinyayê de bixwin hinekî xweş bijîn bi rastî hûn sûcdar û gunehkar in. Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Gava ji wan re dihate gotin nimêj bikin, nimêj nedikirin. Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Erê ma piştî Qur'anê dê bi kîjan gotinê bawerî bînin? Di ayeta ewil de Rabbê Alemê got Kulu ve temette'u qalilan innekum mucrimun. Yanî di dinyayê de bixwin hinekî xweş bijîn bi rastî hûn sûcdar û gunehkar in. Malûm ayeta beriya vê Rabbê Alemê behsa wesf û ewsafê wan însanê teqwadar ku ji Xweda ditirsin û innel muttaqîne fî zilalin ve uyun. Rabbê Alemê got bêguman ew teqwadar li bin siyan û serêkaniyan in. Behsa wesf û ewsafê wan ji me re kir. Ewan însanê ku li cennetê ne. Rabbê Alemê ji wan ni'metê xwe yê xweş Rabbê Alemê wanekê ni'metdar kiriye behsa wan ji me re kir. Di vir de jî Rabbê Alemê behsa wan însanê gunehkar û sûcdar dike. Malûm e uslûba Qur'anê ye. Qur'ana pîroz diriya ber însana dixe, diriya nîşanê însanan dide. Riya heqiyê û riya batilê. Rabbê Alemê behsa dema behsa wesfê ehlê cennetê dike, di pey de behsa ehlê cehennemê behsa wesfê wan jî dike, xusûsiyetê wan jî dike. Yani hûn kîjan rê ji xwe re dineqîn, kerem kin bineqîn. Îca piştî wê Rabbê Alemê behsa wan însanê em bêjin sûcdar e gunehkar kir, got digel wan însanê ku ehlê cennetê di çi halî de ne, ê ehlê cehennemê jî halê wan çi ye? Rabbê Alemê ji me re behsa wanekê kir ku da ku em ferqa wanekê bizanibin. Yani li pêşiya me çi heye, em vênekê bizanibin. Êdî malûm e yani Rabbê Alemê dibêje ji ev însanê ku Rabbê Alemê vî şekil ji wan re dibêje, dibêje yanî li dinyayê bixwin vexwin. Yani ev tiştekî biçûk e li cem ni'metê axiretê. Yani ev ni'metê ku li dinyayê em dibînin hê em bêjin nimûne û mîsalê wanekê ye. Te dît Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûreyê Beqere de got dibêje kullema ruziqû minha min themeratin rizqan qalu hâzâ ellezî ruziqnâ min qeblu ve utû bihi muteşâbiha. Yani çi zamanê ku ehlê cennetê ji ni'meta dixwin mesela ew ni'metê ku li dinyayê hinek jê xwarine te'mijîne malûm e te'ma xwe dizanin. Lê belê li cennetê dîsa wan ni'meta dibînin dibêjin wela ev ni'met weke wan ni'metê ku me li dinyayê xwarî te'ma wan dişibe wanekê şeklê wanekê. Lê belê ev nehwin. Çima jî ew ni'metê li wê dinyayê ku dişibine vênakê te'ma wanekê naveke heve. Çi cara ku dixwin Rabbê Alemê te'mekî dî wanekê dide te'mkirin. Bi vî şeklî yani ev te'ma wa û te'ma wanekê nabine weke hev. Îdî Rabbê Alemê dibêje yani piçekî ji van nî'meta hûn bixwin yani bi hemberê wan nî'metê cennetê ev nakê biçeke yanî hûn çawa hûn dikarin em bêjin wan nî'metê wisa xweş hûn terk bikin ji bo van nî'metê hindik. Malûm e dinyayê çiqas nî'metê dunyewî hene tevek te'ma wan dem borî ye. Hema te'mek di zimanê însana de dimîne lê belê kêlîkeke kin pişt zemanekî kin de ew te'm em bêjin yanî ji devê însana diçe. Lê belê te'mê em bêjin xwarin û fêkiyê cennetê ne bi vî rengî ne. Îdî Rabbê Alemê dibêje yanî wêrekê hinekî te'm bikin. Û di vir de ev jî ev ev jî tê tê fehmê yanî ji bo van em bêjin te'mê hindê û demborî û çiqas kin e hûn rabin wê axireta ji te re bêjin bêdawî hûn em bêjin terk dikin hûn dev jê diberdin. Însanekî aqilmend vî îşê hanekê nake. Êdî malûm e ji xwe di vir de tê dibêje kulû we temetteû. Yani Rabbê Alemê dibêje yanî bixwin jê yanî bixwin yanî baş e Rabbê Alemê evan nîmetê hanekê ku em bêjin dem boriye û tama wenekê devê însan daîmî namîne û bêqîmet in jî Rabbê Alemê di vir de emir ku bixwin. Çima jî ev xwarin ne ku Rabbê Alemê emrê me dike. Bîlakîs men'a me jê dike. Tedî carna dinya jî em dibêjin, em bêjin kam bêje ev xwarina hanekê, ev vexwarina hanekê, ev, ev, ev zirarê wenekê hene. Te fehm kir îdî bixwe, îdî bixwe. Yanî mana wenekê nexwe yanî. Madem ev qas zirarê wenekê hene, nexwe. Ji Rabbê Alemê jî dibêje ev dinya hayê ku nîmetê ve dem borîne, kêm in, pûç in. Em bêjin dev bi dev van nîmeta berdin. Ji bo van nîmeta axireta xwe em bêjine nexine ewkê de, nexine siqintiyê de, tengasiyê de. Men'a xwe em bêjin ji axiretê û dike ev nîmetê hanekê terka van nîmeta, yani van nîmeta bi wan nîmetê axiretê neguherîne, neguherîne. Ya na ne ku Rabbê Alemin dibêje terka dinyayê bikin. Tên malûm e îro hinek însan dibêjin dev ji dinyayê berdin û ser bêjin dinya ne êgo tê lewm lê kirin ne dinya bi xwe ye. Ewan însanê ku dibine evdê dinyayê Rabbê Alemê lewmê li wan însana dike. Ya na ne dinya be em nika diherine cennetê. Malûm e dinya mezraeta axiretê ye. Erdê axiretê ciyê çandinê ye. Tu li vir çi biçînî tu li biyarê tewî tewî rakî. Ji bo wê yekê ne ku lewm dinya hatiye kirin. Ewan însanê ku dinya xistiye qelbê xwe Rabbê Alemê li wan li wan lewm kiriye. Îdî dîsa wesfê wan însanê gunehkar Rabbê Alem behsa wesfê guwayê dî jî dike. Dibêje çi? Ve îzâ qîle lehum irkeû lâ yerkeûn. Gava ji wan re dihate gotin rukû'ê bikin, evan însan rukû nedikir. Îdî malûm e rukû di vir de bi du mana tê. Malûm e rukû ji piya ku însan xwe bitewîne. Secde dema însan xwe bitewîne serê însana eniyayên însan li erdê keve jê re tê gotin secde. Lê belê dema ku însan ji piya xwe bitewîne ji vê re tê gotin rukû. Îdî malûm e tewandin di vir de bi du mana tê rukû. Yek jê mana tewandin yanî tu serê xwe ji yekê re bitewînî yanî malûm e tu wî qebûl bikî. Tê carna tu em bêjin em bêjin yanî em serê xwe ji kesekê re natewînin. Em serê xwe naxine gem û hefsarê ti însanek yanî çi ye? Em xwe jê re biçûk nakin, em mînakî ji xwe re mezin qebûl nakin. Di vir de mana ewil ew e. Ji wan re digotin rukû'ê bikin yanî xwe li hemberê Rabbê xwe xwe bitewînin. Îtaa emrê wî bikin û wî ji xwe re Reb qebûl bikin. Em Rabbê we, Rabbê alemê ye. Em bêjin pişt ber ber wî neke haşa nerabin serê xwe nerakin mutî bin ji emrê Xwedê re. Rabbê alemê çi we re got bikin. Her wekî sûreyê Beqere de got Rabbê alemê dibêje. Ve qalu semi'na ve ata'na. Ya Rabbi me bihîst û me îtaat îtaa Rabbê xwe bikin, biya Rabbê xwe bikin, xwe jê re bitewînin. Yani xwe ji bitenê ji Rabbê xwe re bitewînin. Tedî dema ku di hicreta Hebeşistanê de malum e hinek sahabe diçine bajarê Hebeşistanê ji bo xatirê ku li Mekkehê ti cî û ti îmkanê ku li wê evdîtiya Xwedê bikin namîne, îdî malum e Müslüman weke tarîxê her car û her zemanî û Müslüman ji bo ji bo em bêjin dînê xwe ji bo îmana xwe terkî welat dibin hicret dikin Pêxemberê me aleyhisselam eshabiyê xwe dişîne Hebeşistanê ev Müslüman jî ev Müslümanê muhacir jî têne Hebeşistanê welatekî xerîb welatê filla ku ez ji te re bêjim yanî ji welatê xwe dûr ji zarokê xwe ji memleketê xwe ji ciya xwe bavê xwe dişîne wê dirê. Îdî malum e muşrik li wir jî dev wanekê naberdin pey wa dişîne wê dirê. Îdî ji qiralê wir Necaşî ji hukûmdarê wê dirê wan teleb dikin. Necaşî jî dibêje ka bere werine huzûra min ez bi wan re xeber bidim pey gav çi dixwazin. Tên malum e li wê dirê sekîne dema Necaşî dikeve qertira xwe tê wê salona mezin malum e tebe xwe li ber wî tewînin lê ev eshabî xwe natewînin. Îca ev muşrikê Mekkeyê ku hatine wan dixwazin em dibêje wela me wa girt. Yani weke bêje qusûreke mezin kir. Bêjin ya milûk ya melîk ka meycene ev însanê han haşayî wan çi qas bêedeb in. Ka bêje dadê hundir û ev qas însan xwe li ber pêşberî te xwe tewandin ev van însana xwe netewandin. Necaşî dipirse ji ber ku cara yekem tiştekî wiha dîtiye. Dibê we xêr e û çima we xwe netewand? Dibê ya hukûmdar ya melîk ne ku li hemberî te em dixwazin em bêedebiyê li huzûra te em bikin. Lê belê em li gor baweriya xwe em ditevgerin. Em li hemberî pêxemberê xwe jî em xwe natewînin. Bi tenê em xwe ji Xweda re em serê xwe ditewînin. Îdî malum e Müslüman bi tenê xwe ji Rabbê xwe re ditewîne serê xwe li hemberî Rabbê xwe em bêjin xwar dike, nizm dike, wî ji xwe re qebûl dike. Serê xwe ji ti kesekî re natewîne. Te dît her wekî bijin ya şair hinek carna dibêjin dibê wek çiya ne em em serê xwe natewînin. Yani Müslüman jî mümin jî di ji heysiyet baweriya xwe ve weke çiya ne ti carî serê xwe ji kesekî re natewînin. Îdî maneke ev, maneke yekem, mana yekem ev e وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعوا. Dema ji we re tê gotin rukûê bikin, rukû hate gotin rukûê bikin, rukû nekirin, nakin. Yani serê xwe natewînin. Ya tu we jî li mêj nakin. Dema ji we re tê gotin li mêj bikin, li mêj nakin. Malum e rukû malum e ew nekê jî em bêjin ew wekî li mêjê ye. Wecîbek ji ê li mêjê ye. Malum e bê wê li mêj jî nabe. û ji her wekî ev ayet jî gotine tê wê maneyê jî yani li mêj nakin. Derheqê vê de rîwayetek heye. Dibê ev eşîrek heye zamanê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de. Ev eşîra hanekê têne cem pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Îdî ji we re tê gotin Sakîfî. Ev Sakîfî dema got tên malum pêxemberê me ji we re behsa İslamê dike ji bo xatirê Müslüman bibe. Ev însanê han dibê tamam baş e me İslamê qebûl bikir. Ê bi mêj bikin, bi hûn mêj bikin. Mêj çi ye? Hûn ê bişikî hûn ê hûn ê mêj bikin. Ev însanê han dibêje were di di adet û rêzê me de û em serê xwe ji yekî re bitewî ev ji me re zul e. Ji me re zillet e. Em vê em hinekî em nakin. Pêxemberê me jî İslamiyeta wan ekê qebûl nake û wiha dibêje. لا خير في دين ليس فيه ركوع ولا سجود. Dibê ew dînê ku tê de rukû û secde tune be di wî dînî de xêr tune ye. Îdî yani bi vî şeklî ev însanê xanekê li mêj nakin, li mêja wanekê ji bo ku tune ye dînê wan jî nayê qebûlkirin. Îdî malum e di wî zemanî de hinek însan derdikevin dibêjin em jî pêxember in. Yek ji wan jî Tuleyha el-Esedî ye. Herhalde ev nakê tê gotin ev gotina wî ye. Dibê dema ku însan weke bê bi qebîla Sakîfiya. Ku em bêjin yanî îslametê de ecibê de lê li mêjê ne ecibin. Ev însanê ji bo xatirê ew bikim ne dînê wî de dînê dînê terawîn dibêje heyra werin dînê min jî ev jî ez jî ez jî pêxemberê Xwedê me dînê min de li mêj tune werin bikim ne dînê min de ji we re em bêjin rehet e hêsan e werin bikim ne dînê min de. Yani dibêje heta bi vî şiklî ayetekî wisa ji xwe re diedilîne dibêje Xweda dûrî huzûra we hij nake ku hûn em bêjin em bêjin paşa xwe dûrî huzûra we hûn rakine hewa yanî Xweda hij vê nake vî şiklî ayetekî jî çê dike ji bo xatir ku ew însanê ku naxwazin nimêj bikin bikevine dînê wî de. Êdî maneke dî jî ev e yanî ku li mêj nakin. Derheqê vê de jî wisa rîwayetek heye. Malûm e Îmamê Malîk Xweda jê razî be. Tên malûm e piştî li mêja esrê li wextê kerahetê li mêjê sunnet tê de nayên kirin. Î dibê Îmamê Malîk rokê diçe mizgeftekî piştî mêja esrê rûniştiye dibê zarokek jê re dibêje dibê îxtiyar dibê dibê tabi Îmamê Malîk nas nake û Îmamê Malîk e. Dibê mamo, mama dibê çi ye ji wî zarokê re dibêje. Dibê rabe li mêj ke. Yanî çima tu ketî mizgeftê û te li mêj nekir. Ew jî rabe li mêj dike. Yanî malûm e di mezhebê wî de jî wisa ye. Piştî li mêja esrê em bêjin yanî li mêj nayê kir mêjê sunet. Êdî dibê çima te li mêj nekir, te li mêj kir? Yanî digel ku tu zanî ku ew wext wextê kerahetê ye. Dibê wala ez ji vê ayetê tirsiyam. Ku ji dema ji wan re tê gotin li mêj kin, li mêj nake. Ez tirsiyam ku ev di zarokê han ji min re gote li mêj ke û ez li mêj nakim, min ez tirsiyam ku keve bin vê ayetê de. Yanî maşallah hin evan alimê îslamê çiqas însan em bêjin wisa yanî hûr fikrîne Xweda ji manakê razî be. Îdî evan însanê ha dibêje we îza qîle lehum irkeû la yerkeûn însanê mucrimê gunahkar kî ne roja qiyametê û dema ji wan re tê gotin rukûê me li mêj bikin li mêj nake. Îdî melûm e yan ev nake dibe ku li dinyayê be jî dibe ku li axretê be jî. Hinek alima gotine ev nake li dinyayê ji ber ku li axretê ji te re bêjim li mêj û taat û îbadet tune ye. Dibe Di hêka gotina ev nekê li dunya li axretê ye jî. Yanî ewan însan gotin digotin û li mêj nak û li mêj nekin dunyayê. Ka îja îro kir. Dibe dema ku dibe ka li mêj kir, dibe Rebbê alemên pişta wan hekê stûyê wan hekê te wisa bêje rast kiriye, dikin nakin nikarin herin nerikoye. Dixwazin lê belê nikarin herin. Rebbê alem vî şeklî ewan însan ew hesret jî dilê wan de dimîne ev nekê jî şeklekî rengekî ezabê ye. Êdî malûm e gelê temaşevan li hêja guhdarên ezîz 49 ayet me xwendin heta vêga. Di van 49 ayeta de Rabbê me Ezze we Celle sond xwar got ey ey îbadê min sond be ew ê qiyamet rabe wiha be wiha be wiha be û ji te re bêjim Rabbê alemê got behsa wan mesel û bûyerê ku roja qiyametê bike û ew roja ku we'd kiriye roja ku pêxembera re em bêjin We'da wî heye û ew roja qiyametê ye û ez ji te re bêjim roja civînê ye. Ha Rebbê Alem behsa wan roja kir, ewan însanê ku roja qiyametê çawa xilas bin, riya xilasiyê çi ye? Ewan însanê ku çine cehennemê bi çi dikevin ehlê cehennemê? Rebbê Alem behsa me neke tevleka va 49 ayet e, Rebbê Alemê di bîst de behsa wan kir û kir û kir û kir û kir. Tevî ji me re got, Bi rehma xwe, bi şefqeta xwe got ser îbadê xwe. Piştî vê, bi vê ayeta hanekê sûre xilas dibe. Çi ye ew ayet? Ji xwe re qalim got, beriya vê jî gote çi? Weylun yewmeîzin lilmukezzibîn. Yanî dibêje Rebbê alemê xwelî li serê wan însanê derawdêr be. Wan serê wan însanê derawdêran be. Ev piştî va qeşa ku Rebbê alemê behsa wan ji me re kir û rabûn vanakê teveka biderewînin. Yanî xwerî li serê we be Rebbê alemê bêje. Îdî piştî vanakê teveka Rebbê alemê got, Febieyyi hedîsîn ba'dehu yu'minûn. Yanî erê ma piştî Quranê dê bi kîjan gotinê bawerî bîn? Rebbê alemê bê ev Quran hanekê ev qas gotin ji me re got. Ev gotinê Rebbê alemê ne. Ne çîrokê devê derê tendûran e veke ne. Ne çîrok ne. Rebbê Alemîn ev qas ji me re got. En eger hûn ji gotina Rebbê xwe, ji kîtaba Rebbê xwe, ji Qur'ana Rebbê xwe hûn bawer nekin, gelo ew însan ew ê ji çi baweriyê bînin? Gelo kî ji Rebbê Alem û men esdequ minallahi qîla? Kî ji Rebbê Alemê rasttir e? Em bêjin û rast dibêje. Gelo kesek heye haşa? Hûn gotina Rebbê xwe hûn nahesînin. Îro însanekî, însanekî ku em bêjin yanî hûn ti car emintiya we, ewletiya we pê pê neyê jî, eger talûkekî xeberê bide we, dîsa hûn îhtîmala wê talûkê hûn dibînin, hûn baweriyê pê tînin, dîsa şubhe û gumana dikeve dilê we de, hûn vê îşî hûn nakin, hûn dibêjin belkî ev îsa were derawî însan derawîn be jî, dîsa ew şubhe û guman dikeve serê we de. Bê belkî bibe hûn hefza xwe ji vî îşî dikin. Îca ê we bê bêje Rabbê me ye, Rabbê kaînatê ye ku ew qas ser me bi rehm û bi şefqet e, ew qas ser me em bêjin bi rehmet e, bi şefqet e. Rabbê alemê dixwaze ku me ji vî ezabî me xilas bike, riya qenciyê, riya xelasiyê, riya paqijiyê nîşanê me dide em em bêjin em pê bawer nakin haşa. Îca Rabbê alemê piştî va qas tiştê ku min got ji we re, ma gelo hûn hê jî hûn bawer nakin? Eger hûn ji vê ayetê, ji van ayeta hûn bawer nekin, hûn ê ji çi bawer febi eyyi hedîtîn ba'dehu yu'minûn. Yani Rabbê Alemê ji serê sûre heta vêga ji te re bêjim yanî Rabbê Alemê bi bi deh texlîtê em bêjin tehdîd û ezabê Rabbê Alemê xwest ku van însanê bêbawer ji wê kufra wan, ji wê em bêjin înkariya wan, ji wê baweriya wan e kê men'a wan jê bike da ku bizîvirin, tefekkur bikin, xwe bi dînê Xwedê bigirin, berê xwe bidine riya Xwedê, îtaa wî bikin. Digel vê jî eger ku ev însanê hanekê ji vê jî bawer nekin, ji Rebbê xwe jî bawer nekin, gelo ma ew ê ew ê êdî ji te dibêjim ew ê ji kî bawer bikin? Îca Rebbê alemê me û we temaşevan hêja bigerîne ji wan însanê ku aqilê we hatiye serê wan, aqilê me bîne serê me Rebbê me Hefza me ji gunaha bike, me bike mutî'ê emrê xwe, mutî'ê kîtaba xwe. Me bigere ji wan însanê ku guh didine vê hedîta han, vê van ayetê han, van vê vê kîtaba han, vê Qur'ana han. Rebbê alemê me negere ji wan kesê ku we îzâ qîle lehum irke'û lâ yerke'ûn. Ji wan re tê gotin rukû'ê bikin rukû'ê nakin. Rebbê alemê me ji wan kesa nenivisîne. Me bike mutî'ê emrê xwe, pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam, me ji riya wî dûr neke, lingê me ser riya wî sabit bihêle, ringê me ji ringê me neşemtîne, me ji xwe re bike ebd, ji pêxemberê xwe re bike bike ummet, me ji riya Qur'anê dûr neke, me bike tabi'ê Qur'anê, Rebbê alemê basîretê bide me, îxlas û teqwayê nesîbê me û temaşevanê hêja bike înşallah, hefza me ji gunaha bike. Me bi qasî ku em çavê xwe vekin û bigirin, bi qasî qasî wextekî wiha hindik be jî me û nefsa me bi tenê nehêle û Rebbê Alemê hefza me û temaşevanên hêja ji afata, ji xeza û bela bike înşallah. Rebbê Alemê ji tengasiyê ezabê qebrê û roja mehşerê me muhafeze bike înşallah. Me daxilî cenneta xwe bike, me ji ezabê xwe biparêze înşallah. Tê temaşevanên hêja guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşî de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.